د دەستپێکی لە ناوێ من ئەڤین جلەمێرک ئەژیوەکە ڕێڤەبەریە ستێرە زێرین ئاوارگەها مەخموری کار خەباتە خۆی چاند و هونەر ددم مەشاندم ئەگەر ئەم لەسەر دیرۆک یانجی خەباتن چاند و هونەر یانجی ستێرە زێرین بە تایبەت ji ber ku em dizanin di nava mexmûrê de herê zêde pêşengtî jin dikin di hemû saziyan de em bêjin hevalê me yên jin bi rastî bi moralek bi kedek pir mezin xebatê dikin yek ji wan saziyan jî saziya stêra zêrîn e weke saziya stêra zêrîn em bêjin wê yazdeyê gulanê îsal wê bikeve 4 saliya xwe lê her çi qasî em bêjin wê bikeve 4 saliya xwe her kar û xebatên jinan bi aktiv dibin sêwana çand û hunerê de ji xwe dewam kiriye ji bo yekê jî em bêjin armanca me ya destpêkê em bikaribin weke jin bi taybet pêşengtiya çand û hunera xwe bikin ji ber ku eger civakekî bê çand bimîne têwê wateyê ku bi rastî ew civak ber bi tunebûnê ve jî diçe ji bo wê jî em dixwazin weke stêra zêrîn pêşengtiya vê yekê bikin ku jinên ciwan jin xwedî li çanda xwe derbikevin ji bo yekê jî em bêjin bi rastî hem malbat hem jî jinên ciwan bi moralekî pir mezin tên tevlî çand û hunerê jî dibin stêra zêrîn jî dibin ew jî ji bo me kêfxweşiyekê hem weke mamostayên stêra zêrîn hem weke rêveberiya stêra zêrîn hem jî weke endamên stêra zêrîn daxwaza me jî ji malbatan ew e ji jinên ciwan jî ew e ji jinan jî ew e ku werin xwedî li çanda xwe derbikevin xwedî li hunera xwe derbikevin dema em dibêjin çand dema em dibêjin huner ne tenê em stranekê bêjin yan jî ne tenê em estromanekê bizanibin em pêşengtiyê ji civakê re dikin ji ber ku îro em bikaribin xwedî li wê çandê derbikevin ku mîrateya ku em bêjin bav û bapîrê me yan ji dayîkê me ji me re hiştine em jî bikaribin ji neslên piştî xwe re bihêlin di nava saziyê de bi rastî weke endam jî weke rêvebir jî xebatên me tên meşandin bi taybet weke jinên ciwan xebatên weke govendê tên meşandin ji ber ku govend yek ji hunerên me ne ku em bikaribin hinek tiştan bi hunera xwe derxînin di heman demê de şanoyê me yên zaroka hene komê me yên zaroka hene koma me ye em bêjin müzik heye ji jinên ciwan pêk tê di heman demê de em bêjin her sal mehên payîzê de dema ku dibistan dikevin betlaneyê de perwerdeyên estromanan ji bo ciwanan ji bo zarokan tên dayîn armanca van perwerdan ew e ku bi rastî jinên ciwan yan jî bi taybet ciwanên mexmûrê ciwanên wargehê di valetiyê de nemînin em bikaribin bi van perwerdeyan zarokê xwe bikişînin çanda xwe ji ber ku eger di wargehê de em weke hunermend kar dikin weke endamên çand û hunerê weke endamên stêra zêrîn em kar dikin pêwîst em pêşengtiyê ji van ciwanan re bikin di nava karê xebatên me yên stêra zêrîn de bi rastî herî zêde em dixwazin rol bidin xebatên zarokan ji ber ku bi rastî zarok em bêjin pêşengên me ne em bêjin wê pêşeroja me wane ava bikin û eger em bixwazibin pêşerojekî azad ava bikin jî pêwîst e destpêkê em zarokê xwe perwerde bikin li ser wê esasî jî em dixwazin di hemû aliyên hunerî de di hemû aliyên çand û hunerê de zarokê xwe perwerde bikin em bêjin mamostayê me yên saziyê bi rastî bi kedekî pir mezin bi dilxwaziyekê pir mezin ve zarokane perwerde dikin her endamekî me yan jî em bêjin di asta rêveberiyekê de xebat dikin çi di aliyê em bêjin müzîkê de be komên me yên müzîkê bin çi di aliyê me yên govendê de bin çi em bêjin komê me yên şan û sikê jî de bin û niha bi rastî projeyên me yên weke stêra zêrîn jî em dixwazin tê xinmeriyetê ji bo zarokan yan jî ji bo jinên ciwan em dixwazin êdî dest bi akademiyan avakirina akademiyan bikin ji ber ku em bêjin di nava wargehê de xebatê ku tên meşandin bi rastî jin hemû pêşengtiya vê yekê dikin dibin sêwana meclisa îştayê de jî em dixwazin van xebatane bidin meşandin ji xwe wekî ku tê zanin em di erefeya heştê adarê de ne yanî vê hefteyê me bi em bêjin mizgîniyekî pir mezin me dest bi heştê adarê kir amadekarî heştê adarê kir û bi wê yekî jî em dikarin bêjin bi rastî di nava wargehê de jî germahiyekî ku pêşwaziya heştê adarê jî mirov dikare di hemû jinan de bi taybet li gelê wargehê jî bibîne weke stêra zêrîn jî bi rastî yek meh du meh em dikarin bêjin em di nava xebatên heştê adarê de ne bi van xebatan em dixwazin bi rastî îsal heştê adarê ji hemû heştê adarê cudatir be yan jî pêşwazîkirina wê cudatir be
وکی ام بیشن هشت آداری آماده کاری ما وکی کمین موزیک ما آماده کردن دهمان در میده گووند دهمان در میده شانو سکیچ جبر کوارگه همه براستی به چند هنر خاطر ناس کردن وکی هنرمند وکی ام بیشن اندام کار خبات چند هنر جدی کن ام دخوازم به وی که به وی دلگرمی هشت آدار پیروز بکن جبوی که جبان کامل حموش جنام به تایبت ام بکارم به هشت آداری به بانگا کو ریبارتی کری به وی دلگرمیه ام تبلیغون خواجه را چه بکن جبو حمو جن جبو حمو ام بیشن جنن جوانین وارگه ام به وی دلگرمیه هشت آداری بچه نوروزش جبوی که جد داوید از هشت آداری لربران یکو ام حیاوی روژه آنینه ام پیروز دکن یکو کو هشتی ام وکه جن بیشن ام جنن براستی ام لوی پیروز دکن لتوای جنن کو دوی اغره دا جان خواه فدا کری ام لوانا پیروز دکن لتوای جنن کتکارین جیهانی به طایبت وکه جنن کرد کو به سالانه عشق شاندن دبن زختان دا دبن زوری دمانه ام لوانا پیروز دکن ام بهوینه کو اف هشتی آداری به وسیله کو ام بکاره به نوروز اکی لکردستان اکی آزاد پیروز بکن